ئاستانە بناوێ خۆ واتەیاوێ پایتەختە ئەو بخۆیژی پایتەختە کازاخستانەیە لە ساڵە 1980 و ڤربە بوو پایتەختە کازاخستانێ ئەوژی ژەعالیێ سەرۆکۆمار نورسڵتان نیزار بایڤە کو ئاستانای پایتەختە کازاخستانێ وێ دەمێراگاند لێ ئەم بەحسە نەها بکەن دەما کو ئەم ناوێ ئاستانایە دەبێژن سووریا تێبیرا مرۆڤ ji ber 19 konferans ji bonî başkirina rewş û doxa Sûriyê li Astanayê hatiye guftugûkirin lê hemû jî bê encam derketin. Hemûwan jî tiştek ji Sûriyê û doxa Sûriyê û rewşa Sûriyê û başkirina wê nekirin. Car niha ew nav li Sûriyê gelekî bi navbûdeng e. Ne tenê bi vî rengî, Kurdan jî roleka baş di avakirina Astanayê bi xwe de hebûye. Hem ji aliyê balexaneyên wê, avahiyên wê, cadeyên wê, gelek tiştên avahî ku Kurdan bi xwe jî destê wan di avakirina wê de hebûye. Li Astanayê ez behs dikim. Êce di nava fîçera me ze hevkarê me Kamîl Şedadî bêhtir Astanayê bi me dideyan as kirin. Destpêka salên nodî dema ku Kazaxstan serxebûna xwe bi dest xist, Astana navenda parêzgeha Akmol bû û bajarekî biçûk bû. Li sala 1997 paytexta Kazaxstanê ji Almatayê anîn vî bajarê û pêra jî geşedana Astana dest pê kir. Îro Astana bûye yek ji megapolissên navdar ên Asya Navîn û mezinbûna wî jî bê rewestan berdewam e. Berfbarên û bahoz û bager jî ne astengin li pêş avakerên paytexta nû ya Kazaxstanê. Kompanyaya Karsazê Kurd İlyasê Mîrza ji hikûmetê siparişên nû standiye. Divê kompanyayên înşaatê yên hikûmetê bê navber bi berhemên hazir ên betonê ve werin dabînkirin. Em di avakirina paytexta me Astanêde pir bi çalakî beşdarî dikin. Hem betonê me diçe gelek kompanyayên înşaatê. Hem ji berhemên me yên hazir ku em bi xwe de wir berhem tînin. Di kompanyayê me de nûnerên gelek netewê kar dikin. Kurd, Özbek, Kazak, Rus. Em mîna malbatekê kar dikin û peş ve diçin. İlyasê Mîrza 17 sal berê bi fabrîkeyeke biçûk ya betonê ve dest bi karsaziyê kiriye. Piştavanên İlyas jî birayê wî Barzanî û kurê wî Mîrza ne. Wan di serî de bi çend karker û bi 2-3 makîneyên dest bi kar kiriye. Kompanya me malbatê em du bira ne kurê min e. Kompanya me ya vê derê şerê Astana heye zavodekê me heye. Î şerê dinê de Kokçutavê oblastê. Vê derê jî em karî dikin. Nuga inşallah walê jî em ê xanî danînin. Ve yo em dû mezin kin kompanya me mezin be. Li Kazaxstanê sîstema bikaranîna di înşaatê de berhemên hazir ên betonê hê di serdema Sovyetê de pêşketibû. Berhemên hazir der jî avakirina balaxanayan, di avakirina pire, otorê û rêyên hesînî her wiha di kişandina hêlên elektrîkê de bê îstîsna tên bikaranîn. 20 sal berê bajarê Astana bû paytext. Paytexta Kazaxstanê û ji nû ve tê avakirin. Di avakirina vê bajarê de bi sedan kompanyayên hem navxeyê hem jî biyanî heye. Û Kurd, karsazên Kurd, avahîsazên Kurd jî di avakirina Astanayê de rolekî giring dilîzin. Karê kompanyayê li gorî mercên keş û hewaya Kazaxstanê hatiye birêxistin. Hem havînê dema ku germahî digîje ta 45 pille û hem ji zivistanê ku germahiya hewayê da dikeve 40 pille bin sifrê kara darijandina betonê ranaweste. Lewra siparîşger jî bê rewestan kar dikin. Ji xwe karê kompanyayê İlyas tenê bi Astana re sînordar nîne. Betona me xwe heye hesin em dikirin xewaçê me henin
Produkte me diçe zakaşke me hükümete kampanya inşaatının ve ya stuni çedekin stune ya vra yalme erde vra nerme balote loma stuni lidikhin ve ya beton dedin on derbatkın ve khani خلاص dikin planıma heye am khani havakın ma uze proyekt hilda inşallah gotna xude ve yanvarı fevrali am khani danin İlyas Buxa ji başûrê Qazaxistanê ji parêzgeha Çûyê ye. Wê 20 sal berê mala xwe aniye Astana. Mezinên malbatê qurbaniyên pêla yekemîn ya sirgûnên Stalîn in. Sala 1937 ji nexçivanê Azerbaycanê bi darê zorê wan ajottine çolên Asya navîn. Peyra sirgûnên 1944 û penaberiya 1990 hejmara Kurdan li Qazaxistanê gihandin dora 100,000. Li Astana hejmara Kurdan li dora 5,000 tê hejmartin. Li ev hejmar her tim zêde dibe lewra gelek karsazên Kurd hewl didin ji derfetên paytexta nû ya Qazaxistanê sûd werbigirin. Kamişadadê Rûdaw, Astana.